Navê min navê min Çimlikê de Xemî Axtoxan. Ez memleket Doximgîniya min bê şebabê me bê şebabê Xwedê dayne navê gundê me zeviya bû. Em zeviya Xwedê Doximgîniya me bûye. Zeviya Xwedê ez dayne dayika xwe. Me çî dîtî me çî nedîtî em ê bêjin. Biçûkahiya xwe heta vê vê qasê. Wextê em li gundî em heta ber em çûne ber pezî em şivan bin, bêrî bin, li ber keherka bin, li ber berxika bin. Jiyana me vebû. Me jiyana me ya gunda bû ne behsa xeberî em ne şî vê gavê şehra awa bû. Me bi araziya xwe xwe xudan dikir. Me bi ne bi malê dewletê xwe xudan dikir. Em ne çavê me li dewletê nebû kiça me. Me bi araziya xwe xwe xudan dikir. Em wekî pedşaha bin. Vêca wî qasî em çike fehma bin ew bin ev ewe kete dinyayê hêdî bela xwe ji me ve nekir. Em rakirine mihacir bin ketine kolan. Em qederekî em ha new îse kewa. Wêrê bela xwe ji biçûkên min ve nekir. Gavê saetê qurhop tatin got bi quroçî niza çî filan. Me got wela em biçûkê me nabin. Xwedê bi te bêjim çî me dîtiye ya hatiye serê min biçûkên min, min îskenca kêşay derdê biçûkên xwe hefs û zîndana. Xwe vê gavê jî biçûkên me di hefs û zîndana de. Vê gavê dê tê de. Me me çi çi xweşî li ser vê dinyayê xwe nebiriş qehera û kula û derda zêdetir dewletê dewletê çi nema neyna serê me. Kiça min. Em jî se kewaz jî rakirin, em îna nevêrê Wanê. Xwedê dîsa velvêrê Wanê jî bela xwe ji me ve nekir. Çikin vê gavê dêr dexan kirîn herekê li erdekî. Jiyana me çi jiyan ser dinyayê nebû. Evro ke kî dixwed, quroçî dixwed, mît dixwed, ajan dixwed. Me eva dinya dinyayê de dîtî eva hatiye serê me kiçam ya me bi çavê xwe dîtî eva hatiye serê. Xwedê zarokên vê gavê hesê da wê derketîn. Em dîsa ve em vê gavê ne peşêmanê ne bêjin an biçûk zarokê me ho çû an ho sa an şehîd bû an em heta heyata li dinyayê sax in. Em dîv dawa xwe ne li dîv doza xwe ne. Em dawa xwe bernaden. Em dîv dawa xwe çikitekî ji eyalê min biçûkên min nemînît. Em em terka dawa xwe nakin em dîv dawa xwe ne. Me gele zehmet kêşa. Biçûkên min mihacir bin hatine vê derê. Quranan mala te da me me gele rezîlî dît. Malê me me pazê xwe firoht me malê xwe firoht em rezîl bin kene kolana Alemê alemê Xwedê hema bêje xêr me dikir. Biçûkên me bo xwe çûn bine şivan, bine gavan û wekî dî jî milekî jî di hefsê de bin. Erê bi Xwedê ma ya dinyayê de me eva dîtî. Wellahî biçûka ez biçûk bûm, zarok bûm. Wextê em fehma bîştî va em biçûk bin, em fehma bin. Babê me gote me em ê hewe de neşûn. Me me ne vêra bêjin wela me me ev zala me nedît. Heman daba ne kê digo heve me tu dayî. Xwedê we saza biçûk bin babê me da me şû gote min. Min gote te em çone ber kehra çone ber berxa heta evarê. Em fehma bîn wextê bi wextê şûyê me me şû kir. Me şû kir babê me gola me heve de neşû. Ez ê te de me şû. Min dey nekir, min nizanî ka di ça min de neşû. Ez da meşûye serhewî da meşû. Xwedaya serhewî çûme mala xwe, serhewiya xwe çûm. Min hewiya xwe gele cindî û taze me, me bêg ve boran, zarokên me, biçûkên me heta vê gavê jî ev e eyalê min yê du dayikan e. Her ferq nîne, her her eyalê me wekî yê dayikekê ye. Me çi ferq cin, me gele cindî heyateka cindî me borand. Biçûkê min taze pêk ve borand û em taze rabin û taze me ez û heviya xwe pêk ve çûne daweta û pêk ve çûne bêrê û pêk ve çûne erda û me heyateka cindî bi. Feqet terefê dewletê ve me çi xweşî bî. Xwedê û pêxembera em me nizanî ke em çend salî ne, du, 15, 16 salî em wisa daneşiye. Koçerî mezin bin, koçerî bû em çûne zoma, me kînê li zoma verdan. De çiya bû çiyakî mezin bû, dewar me bar dikirin. Wî çiyayî de ta nexwerê me bar dikir, çûne zozana mêrg û çîmen bin, em nava çîmena de çûne bêriyê, çûne Şîv dewarê çûne katoy heyateka ew me li koçeriyê bir em tatin çûne zoma dewar dewan dewarên me barkî me mala xwe li pişta dewarê dikir û em ê tatin çûn. Erê bi xwedê. Me kî li zoma verdan heyateka me Cindî me li zoma dibe. Xwedê zozanê feraşînê gotê meydan zengilê warkê gotê warkê mamê mêrgê sotî li warê laleşî em li hemî dera gerayne. Zozanê pişta katoy me koçerî kir me malê xwe bar kir em hemî dera digerhan. Pazê me hebû bêrî bim heta ve çûme bêriyê hewiya mal da zarê zadê zarokên min çê min û xwe çê dikir ez bêrî bim. Çûme bêriyê çûme şîv dewarê çûme ciha ez rênciber bim ew ya nava malê bû. Me gele erê xwedê wela sed pazê me hebû dewarê me hebû. Feqet Tayyîp Erdogan em mihacir kir, ê xistine kolana. Vê gavê em firaka masê çêla jî bi dest me nakevî kiça. Înşallah biz niha Xwedê, qîmetê di Xwedê bila çavê wî li qirkirina Kurda jî nebît. Hindî Kurd hene li heyata dinyayê, Xwedê ew dê pîç bît û Kurd pîç nab. Kurd hema herê li ser xwe ne ha. Xwedê me çi heyat li bajêr re nebiriye. Ji qehra û kula zêdetir. Heyata me heyata zoma bû ya zozana bû ya koçeriyê bû ya ya hatin û çûnê bû. Em çend şehra da me çi heyat li vê dinyayê ji qehra û kula zêdetir me nedîtin kiçan. Erê wellahî billeh hema ve ez xwe me. Min çi xweşî li şehra nedît. Min çi xweşî ji vê dewletê me çi xweşî nedît. Wellahî ev e 25 ne wela ma bîj ez ço 30 sal e em li vê derê. Em mihacir bîn hatîne Wanê. Erê Xwedê. Min pênc min pênc kurkê hey. Hewiya min jî çar hebin. Hewiya min jî çar hebin. Yê hewiya min êkê bin desada peqî ew ço ma man sê. Êk vê gavê yê li Silopya Êke ve ye êkê di hevsê de yê hewiya min. Yê di min jî êk yê derketî çoy. Êk jê di hevsê de zarokên min. Xwedê vê gavê bo te bêjim 14 neviyê min ê 14 nevî. Yê di kurka û yê di kiçika. Vê gavê yê di şehîd bîn gelek yê di şehîd. Yê wahê şehîd bî û Yê di kurka din nav de feqet yê dê di keçika me. Erê kurik jî kurik jî vê gavê derket. 12 salî bi xwedê ne çûbne bîstê yê di 15 salî 10 salî yê çûne ser. Xwedê li vêrê heyateka bo şine ma borandî me çi heyat li vêrê neborandiya. Xwedê em bi qehr im, derd bi kul em derd kula da me çi heyat li vêrê neborandiya. Heyata me ew bû ya em li memleketî koçeratê em çone zoma tatine ve me zarokê xwe xwe dan dikir kef û lezet û dawet û dîlan me heta varê dikir. Vêrê xwedê heta ver em kula hildigirin û derda hildigirin em rû nexwarin ser kul û derdê dixwe em rû nexwarin. Ev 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 sala neçûyme ki ev e 22 sal ez dayika aşitiyê bim. Lewma min got hindekî şewe min nedîtî nica kurkî gotim daye vê ji Diyarbekirê hatî. Ça min hindî ku ez li ser xwe me ez deh car bêjim heta sax li vê dinyayê ez li ser dawa xwe me li dûv dayikiya xwe me li dûv aşîtiya xwe me ez li dûv dawa xwe bernadem deh car gava ez mirim ez çûm ew xilas. Heke ez piştî ewladê xwe ez ça rê me mal da ez hema Xwedê tala tişta ha Xwedê ev min saxiya min hemû ya hindê ez a sala may min mal da. Hindî min qeherê til girtî. Xwedê dayikê ta şitî da behsa xeberî. Hindî va salê berê bû em çûne çadira. Heta ber em çûne çadira, çûne Cizîrê, çûne Misêbînê, çûne Sêrtê, çûne Intabê, çûne şehra. Piştî eve du sal e sê yan hêdî nehêla em çi dera ve biçin. Xebatên me şehrî dabin. Em çûne seradana vê malê û seradana vê malê û sera vî hevsî. Ev hevsiyê ji hevsê berday û ev ê girtî em çûne sera wî û ew jî dîsa ve dewletê bela xwe ji me dayika ve xwedî çar ca çar ca me eza ketîme hevsê. Erê xwedî û pêxember. Vê gavê jî hevalên min çi ne îmzayê? Min gote keçikê zivistanê dinya sar bû min got bextê xwedê re bêjî Ya şiliye neşê çîte îmza ez neçûyme îmzayê ve heya me ke. Heke vê gavê îmza min jî a hey. Pasta porram destê danaye ser. Hekî kiça me em her gavekê li dûv xebata xwe ne, li dûv dawa xwe ne, li dûv hemî qamê dixwe ne kiça. Her carekê çar car za may me di hesê de çar şeva. Erê wellahî bile. Destê min kilamçe has hatim ji vêrê me neheve bîkir. Destê min kilamçe kirin ez birim ki me dixist. Ez çûme di erebê de hindî ez adiz bim min gote Umît. Min got Umît da got ana te xêr e min got ez biecim. Umît hat destê min ve vekirin gotî kî qanûnê da dayika 60 70 salî heve destê dê kilamçe kir. Fane yaşê min 60 70 sal e. Erê wellahî billehî hem ser vî kevirî piçe ya taxa beton bû betanîke kaştî vê ye li ser bû kêleka me li ser vê bû. Her carekê em çar pênc dayikekî digirtin em birin dikirine dû derê de. Xwedê wextê min niyaz kirî em hê ji li memleketî bin taze wextê memleketî hatîne nikime me heval dîtîn. Me va xwe niyasî me zanî zarokên biçûk biçûkên dawa xwe niyasî li dûv dawa xwe bin. Çi mafê jinê nebû. Jinê mafê jinê nebû mêrat qutan xwedê ha serê wa ha duyê re duyê re serê wa çikand. Piştiyekî dida pişta wa du zarokî ji vat kirine di dergûşê de dane pişta xwe çûne koçeratê. Çi qîmetê jinê nebû. Piştî serokatî derketî ez gorî serokatiyê bim, serokatiyê hêz da me û qewet da me û me dawa xwe niyasî û me hemî qamêt xwe niyasî. Em vê gavê jî li dûv dawa serokê xwe ne heta em disaxin dayê. Heta em dimirin. Me hosayê xwe niyasî, me bi serokê xwe xwe niyasî. Jiyana min gelek xweş çû. Gelek xweş çû jiyana min di vê dinyayê de min jiyaneka temîz, jiyaneka xweş borand. Ez vê gavê jî dibêjim heta ez sax im ez li dû dawa xwe me. Çimkû jiyana min başî çû. Min çi nexweşî nedît û min ji xweşî zêdetir nedît dayê. Wela çend car ez a ketîme gêreva birsîbînê şeş roj ez a mayim, pênc roj ez a mayim. Heft roja zamayê me tê de çi cara gêreva birsîbînê çêbî ez dî gel hevalê dixwe cana digote min yadê newe tu neşê min got çawa neşê ez dişêm wela çi tişta hebît ez a hazir im min xwe çi qama veneda erê quran. Wanê du car li Diyarbekir du car li Amedî jî du car ha li Amedî ketinê wekî dî em li Wanê diketine gêreva birçî. Xwedê her carekê bo tiştekî. Hema bîra min nayê her carekê ne bo tiştekî em ê diketîne gêreva birsîvînê. Ey bi Xwedê. Ez namînim ez deh car çûme yê tiştî xwe. Min got dayê hilû wer em ê çine xebatê. Digot em neşên zarokê mala ma bê xwe dane şolê me hey. Min digotê çima hîn nayêne çaletî em çin kevne ya birsî. Eve zaten bexçê min e ez a xwe dan dikim. Ez wextê zelamê min î sax zelamê min ev darke çandibin. Piştî zelamê mirî çoy eve bîkê di min in. Ez şivana va darkan im. Ez çûme çaletiya jî çûme Kî ve çoba min ez şivana va darka min ev darkê di xudan kirîn hinde lê hatîn û ez dibêjim her zarokê te bixwin jî bi xêra min û yê çandî û hemiya. Erê wallah ya mijûlbînê ez a pê va mijûl im ma Eyşê min mijûlbîna wî ye. Erê erê ez av bidem, ez av bidem, ez guhê xwe demê nahêlim biçûk darka bişkênin. Ev 20 sal e ev darke çaxê me ev dere kirî ev dere ya boş bû rût bû. Ma zelamên darî kirîn li vêrê dan û me ev xaniyê li vêrê ava kir. Du biçikên min hîngê çaxê hîngê du biçikên Xwedê sê biçikên min di hepsê da bin. Hema du du dî du dî û malxwê min bi xwe me got me pezê me hate firotin me pezê xwe da yekî mala xwe mîrate kir pezê me bir mihacir em mihacir bên ketine kolana bi deyna bi dolab ewa me hev xanîke bi xwe ava kir. Piştî hîngê biçikên bi xwe şol kir elhemdulillah. Wela vê gavê em gelek jiyana xwe dirazî ne û em Xwedê em ne malê dewletê jî dixweyn. Xwedê heyal em dinyayê sax in. Em vê gavê mineta vî me dewletê nîne. Biçikên bi xwe a îşçetiyê dikin, dîwara çêdikin, bi xwe şolê betonê dikin, xwe pê xwe dan dikin. Elhemdulillah em hema dibêjin Dawa me em li ser dawa xwe ne, em li ser xebata xwe ne, em behsa xeberî me ne. Ez gorî kiça xwe me vê gavê aha bêjim tiştekê li nav vêrê çêrî vê mehelê kurdan e yanî gelî dayika werne ewa xwe bi xwedê aha pîrhûrtiye dihejî ev hemî dimeşinê çi wesa fikra me ya li ser wê tiştê. Belê dewlet bela xwe ji me ve. Heke bi Xwedê fikira aha va va. Hemî meşin hez ken ku biçin. Çî tişta hebî di bike. Ez bangê li dayikê di Kurda dikim. Ew guçê dibêjin wela em nişên em serokatiyê rêka daye wa kesê rê nedaye wa kiçam. Bila her kes xwe binyasît Li dîv dawa xwe bî gava tiştek hebû bila dayik bimeşin li dîv dawa xwe bin li dîv keda xwe bin kedê meka xwe neberdene davê da bila dayik li dîv dawa xwe bin. Ez ez bang li çend jinê diwanê dikem hemî bila li dîv dawa xwe bin li dîv doza xwe bin li dîv dawa xwe nebêjin an em ê ho be an ho be an ho be hema li dîv dawa xwe bin. Got xwe nedene Tayyip Erdogan. Tayyip Erdogan wat xapînî day. Xwe bi du qurîş hat xapînî. Bêştê werin bi malê ew ê yê hey werine bixwe para werine bixwe ez ê filan tiştî dime filan filan. Xuda hema para jî de te wa bi Xwedê û pêxembera Kurd xilas nabin kiça. Hema bila jin xwe binyasît, jin e li dîv dawa xwe bî, li dîv doza xwe bît, bila dawa xwe terk neke.